Spêde baş hêjan, hûn gela bi xêr hatin. Ji berî her tiştî wekî dibêjin xolekek rastiyan bo giyanê pakê şehîda kerem kir. Komek yan zincîre sempozyum şiloya vî senterî ve li jêr çavdêriya ragirê Kulîja Zanistên Mirovatî Profesor Doktor Hogirî ve dihêne çavdêrîkirin û şiloya senterê Zaxo û Vekolên Kurdî ve dihêne pêşkêşkirin û amadekirin. Spasiyek taybet bo her du laya. Û ev roj jî dê dest bi yekem zincîre sempozyuma xwe kin ku ji paneleke rûniştinê pêk têt. Dê daxwazê ji rêveberê panelê rûniştinê Profesor Doktor Mac dikin fermûn. Ev çalakî û werar û pêşkeftina roşenbîrî em li ser Bayîn bîne ve çend sala me ew biryare daye ku em berdewam li ser karwanê roşenbîrkirinê biçine pêş. Ev rûpaneya Xwedê di mawê 45 deqîqa de em dê hewl din. Beşekî dî ji vê zincîrê berdewamiyek dinê sê mêvanê hêja min hene. Ez hez dikim rêkê bidine min ez daxwazê ji mêvanê xwe bikim ku kerem bikin beyt terxankirê rînd xwar. Mamosta Hesen Silêvaneyî, Mamosta Kerem Ken, Serokê Yeketiya Nivîserên Kurd Xayê Duhokê, Mamosta Selam Balayî, Endamê Yeketiya Nivîserên Kurd, Kerem Ken Mamosta, Mamosta Beyar Bavî, Endamê Yeketiya Nivîserên Kurd Xayê Duhokê. Di derfetê dime destpêkê Mamosta Hesen Silêvaneyî, Serokê Yeketiya Nivîserên Kurd Xayê Duhokê ku babetek bo me amade kiriye li jêrnavê xurtkirina peywendiyên roşenbîrî. Em hez dikin mamosta çawaniya xurtkirina peywendiyên roşenbîrî bo me diyar bike, alozî û asteng çi ne, xirabî û başiyê evî babetî heker bişêt 15 xoleka de mamosta ez hez dikim tu xwe xilas bikî kerem ke. Gelek spas bo Senterê Zaxo yê Vekolînên Kurdî û vexwendina me wek Yeketiya Nivîserên Kurd bo zankoyê û ku em li ser Yeketiya Nivîserên Kurd li Qêdihokê hindekî biaxivîn. Hêjayan Yeketiya Nivîserên Kurd damezrandina wê li roja dehê du sala 1970 bî kemîn destûrî hat wergirtin ji Wezareta Navxweyî ya Iraqê û ev jî êkiş wan destkefta ye ku şoreşa Kurdî serokatiya Barzaniyê Nemir danûstandinên berî 11 Adarê de ev destkefte hate cih înan. Ji ber hindê jî damezrandina Yeketiya Nivîserên Kurd êkiş destkeftên şoreşa Kurdî ye. Yekemîn kongre li Bexda li Hola El-Xuld 23 û 24 Huzeyrana sala 1970 hat girêdan. Jimareyeka berfireh ji nivîserên Kurd ji hemî parêzgehên Kurdistanê tê de pişikdar bîn û behra pitir nivîserên Kurd hingê li Bexda bîn. Yekemîn Serokê Yeketiya Nivîserên Kurd hat hilbijartin ew jî helbestvanê me yê navdar Hejar Mukiryanî bî. Li Kongreyê Bexda biryar hata liqên Silêmaniyê û Hewlêrê û Kerkûkê û Duhokê bên damezrandin. Li roja 12 8 sala 1971 liqê Duhokê kongreyê xwe yê êkê girê da û yekemîn serok bo xwe hilbijart Şêx Memduhê Brîfkanî bî û dest karê xwe yê roşenbîrî kir. Bo zanîna we Yeketiya Nivîserên Kurd li Duhokê li serdemê xwe wek kelheka berxwedanê bî. Taybet ku rejîma Iraqê hewl dide ku nasnama netewî ya Kurdî ji nav bibin, zimanê Kurdî nehêlin, pîlanên. Bi jehrê reşandî dida riştin dijî hebûna kurdîniyê bi hemî renge. Hevalên me û mamostayên me Yeketiya Nivîserên Kurd rolekê gelek gelekê camêrane û gelekê kurdperwerî dîtin di parastina zimanî û nîrkirina edebê kurdî de. Ev e jî xalek e em gelek pê serfiraz în û em deyndarên wan mamostayên xwe yên pêşiyê ne. Em dê ên axivîn ku rolê Yeketiya Nivîserên Kurd ka çi bûye. Yeketiya Nivîserên Kurd taybet li pê Dihokê mêjûweka serfiraz heye û komeka nivîserên wê pêşmerge bûyne, gel şoreşê bîn û hindek baş wan jî giyanê xwe gorî axê kirîne. Ji ber hindê evê yeketiyê rêzeka taybet hebûye. Eger em bên li ser karê Yeketiya Nivîserên Kurd kekê Batilî, me li Yeketiya Nivîserên Kurd projeyekê girîng hebî yên weşanên pirtûka bi navê ji weşanên Yeketiya Nivîserên Kurd nêzîkî 301 kitêb me çap kirin bo endamên xwe û bo nivîserên parçeyên yên Kurdistanê. Her wisa bo nivîserên Sovyeta berê û Kazanistanê û Ermenistanê û hindek Kurdên li Emrîka û li Ustralya wezîşîn me ger derî nehevit ku wek peywendiyên me yên rewşenbîrî gel Kurdî dîtir ez hindek nava bo bixwînim heke mecal hebit. Bo nimûne ew kesên me pirtûkên wan çap kirîn. Li Bakur Arjen Arî, Bîlge Somer, Cîhan Roj, Mem Şeref, Yeldiz Çakar. Li Kazaxistanê Bariyê Bala. Li Rojhelatê Perwîzê Cîhanî û Mesûdê Rehîmî. Li Ewropa Tosnê Reşîd û Husên Hebeş. Li Ermenistanê Buhaciyê Cundî, Firîkê Osif û Wezîrê Eşo. Hindek nivîserên Ereb ku li ser edebê Kurdî xebateka qenc heye me hindek kitêbên wan jî çap kirin. Yek ji wan Hesebullah Yehya, Ehmed Şe'lan û xanima wî Xeyda El Feysel. Ez dibêjim her du mamostayên zankoya Zaxo ji wîn demekê li qismê Îngilîzî. Li Rojavayê Kurdistanê ew nivîserên wek me pirtûkên wan çap kirîn, Tengezarê Marînî, Helîm Yûsif, Xemgînê Remo, Henîf Yûsif, Ebdî Hacî, Demhat Dêrkî, Diya Ciwan, Rûxweşê Zîvar, Seydayê Keleş, Sêrwan Kiço, Şahîn Bekir Solekî, Ezîz Xemcilî, Emerê Le'lê, Fethullah Huseynî, Hoşengê Osê. Bi riya çapkirina pirtûkên van nivîseran peywendiyên me yên rewşenbîrî gelê Kudû pitir xurt dibîn û delîleyek bî ku em wek nivîserên Kurd pitir destê Kudû bigihîn û wek hêzeka rewşenbîrî bên pêş çav. Şerikên dî yên ku pitir peywendiyên rewşenbîrî xurt dibîn di navbera me û nivîserên dî ew bî ew kor û semînarên me Rêketiya Nivîserên Kurd digêran û me ew vedixwendin. Bo nimûne ez dê komeka nava bêjim ku me yê peyman kirîn Rêketiya Nivîseran, Ferhad Ecmo, Arjen Arî, Tosnê Reşîd, Îzzeddîn Weso, Mihemed Elî Siwêrkî ji Urdin, Tengezarê Marînî, Yûsivê Barazî, Wezîrê Eşo, Mihemed Emîn Boz Erselan, Yilmaz Canbil, Murad Ciwan, Diktor Mihemed Salih Cuma, Zihêr Cezaîrî, Ziya Avcî, Qadir Yildirim, Abdullah Keskîn, Îsmaîl Zayir, Zeynel Abidîn Zinar, Rojan Hasim, Derwêş Ferho, Cemal Kerîm, Eliyê Qazî, Kakeşar Orbal, Zanayê Farqînî, Munzur Cem, Mizgîn Hesko û komeka dîtir. Evan semînara û gazîkirina mêhvana û mêvankirina wan a li Duhokê we dikir ku bêtir peywendiyên Yeketiya Nivîserên Kurd li gel nivîserên deverên dîtir xurttir bêt û xweş bit û di xizmeta werara rewşenbîriya Kurdî de bit. Xeleka dîtir ku me çiya em wek nivîser pitir girêdayî ê ku dubîn, Ev fîstevalên berfireh bi navê Fîstevala Duhok ya Rewşenbîrî ku heta noqta şeş fîsteval me yê girê dayîn. Êk li sala 2005ê, 2006ê, 2010ê, 2016ê, 2022, 2023 ku berî çend rojeka em jê xilas bîn. Her festivalekê pitirî 100 mêvana ji dervey Duhokê em vedixwînîn Kurdistanê. Ev e ji we dikit ku em û nivîserên dîtir pitir nêzîkiyek bîn û pitir hêzekê bidîn rewşenbîriya Kurdî wek qewetek diyar bikit li meydanê. Hîne zanin nivîserên Kurd hêmayê milletê xwe ne û em bi xizmet û xebata wan serferaz û ser bilindî û hemî milletên dinyayê şanaziyê hunermend û nivîserên xwe dibin. Em jî li Kurdistanê hewl didîn ku ev ê xalê hevdem vejînî nivîserên xwe bînîn pêş çav çunkî ew xizmeta wan wî wextê dijwar û sext de tiştekê gelek baş bî û em îroke serferaziyê pê dibîn. Xaleka dîtir ku peywendiyên rewşenbîrî xurt kirî navbera me û nivîserên dîtir de govara Peyv bû. Govara Peyv heta nokte 93 jimare jê derketîne. Govareka rewşenbîrî û edebî ye. Ferd û herfên Erebî û Latînî derdikevit. Ew Kurdên bi Latînî dinivîsin, rolê xwe tê de dibînîn û em bi xizmet û xebata wan jî serferazîn. Qutabiyên xweştivî, peywendiyên rewşenbîrî bo me Kurda gelek pêdivî ye. Çunkî dijminên me, dewletên dewroberê me herdem rûyê meşê Kurda yê nîşanxelkekê dayî û ew ê makîna ragihandinê ya mezin Kurda şûrî dijî me hinda sala xelk wisa hizir kir tenê em mirovê xirabîn tiştê bêxêr ji me çêdibin. Ji ber hindê ser me pêdivî ye em evî rûyê rasteqîneyê milletê xwe û edebê xwe zimanê xwe nîşa xelkekê bidîn. Ev jî piriya rewşenbîriyê ye, piriya van festivala ye, piriya nivîsînên xwe ye û em serferazî ev ê teqa rewşenbîr û şiya ew ê muadela dijmina hinda sala li ser Kurda xirabî belav kirî em berovajî veguhêzî. Û festivala Duhokê ya rewşenbîrî yekî başiyên wê ew e û rûyê geşê Kurdistanê meydana rewşenbîrî de nîşa cîhanê didin. Rêkê mamosta Selam Baley û babetê wî jêrnavê rolê gencan êketiya nivîseran de mamosta ji kerema xwe heger rolê gencan bû me diyar bikî û 15 xolek me yê heyn kerem. Gelek spas bo Senterê Zaf û dîsan jî bo Koleja Zanistên Mirovatî bi rastî we çawa gotiye êketiya nivîserê werarê diketin roj bo rojê ev sentere û ev koleje jî yê werarê dikin û ku bi rastî ew berhemê wan van çend salên kêm da pêşkêş kirî cihê şanaziya her Kurdekî ne û her wî kesî ne an wî Kurdî ne yê girêdayî ax û nasnama û welatekî. Ez da wextê xwe da hekû bên temam bikim ez ê behsê bi rastî rolê yeketiya nivîsera kem ka çawa gencê Kurda wekî her çende destpêkê Seydayê Hesen amaje da wê yekê bes ez wek şahid eyan im ku hîngê di salê heştiya da em jî hêşta sinêre jî bûyne genc jî bûyn bes bar bike heza me ser nivîsînê ser xwendinê hebû. Nimûneka biçîka xwe bêjim qutabxanê navendî ez û hevalek hebûy navê Mihemed bû wextê dariştin Kurdî dinivîsa îca daîmen hîngê me heş pexşanê dikir min kitêbek jî heye bi navê pexşanê ey roj neçe axa min hîngê pexşan min dariştina xwe ciwan dinivîsa mamostayê hemî dema deh da me yani hîngê me hez ser xwendinê û nivîsîna Kurdî hebû. Hîngê êketiya nivîsera wî wextî cada nûhed ra bû ez bêjim Seyda Hesen eger bîrê te bê cada nûhed ra xanîkek hebû li ser banê wê hindek çalakî dikirin. Em bi genc jî bûyîn daçîne wê rê bes umêda me ew bû em guhdariya an êkê wekî Evdirehman Mizûrî. Reşîd Findî, Mamosta Hesenî, Fazilî, Necîbî, yanî komeka ez neşim nava neke yekî ji bîr bikim paşî ser min giran rawestîtin. Ev nivîserê berî nûke umêda me ew bû em bibînîn ka yanî bi rastî jî kurdayetiyeka paqij kir. Em da vêca bêj me ev ê mirovzanî heza vê yekê hey ji qutawpiyê digel mirovî da bên were da biçîn da bên ma me ne derê xinde bin neva bû dê çawa me derê xinde keyfa wan jî heye. Yanî gelek cara wisa em çûn çalakiyê wan bû me cihê şanaziyê bû. Xala duya min divêt ez salê nota da dîsan piştî serhildanê wew hejmareka zor a genca hîngê li dev lomana bû baregayê me yê kevin. Bawer bike çalakiyên wê piraniya wan da sehkeynê genc in. Taybet ev xwendingeh çi piştî hîngê bûne kurdî û kurdayetî destpêkeka hekû bêjin xweştir lê hat û azadî vebû. Yanî hejmareka zor ji gencên me qesta çalakî û bizav û çalakî nêketiya nivîsere kir. Xala siyê ya min vê bêjim ku ez xwe êk ji wan genca bûm. Bû yekem car ku ez xwe pelbijêrim bû desteka rêveber ya Yeketiya Nivîsera. Ez barim 2004 bû mamosta. 2004 hemiya gote min te xêr e ma tu nav van ew ê diya da van nivîserê îmla xwe niza çi û şinîka tu yê nivêsî û şinîka tu yê ev e çend helbest û pexşan û tişt te belav kirin dê çawa gel vana derkevî. Min jî got qonaxeke û tecrîbeke û serboreke tê key. Min xwe hilbijart bawer bike. Yanî bo hindê bêjim ku çawan êketiya nivîsera rol daye genca yê di berî me jî û piştî em jî hatî. Yanî bar bike ez bê min dengê duyê an yê siyê înan. Niza yanî ez dengê min gelek baş bûn. Hemî camêra nivîserê dikeve jî ew endamê li wêrê deng dane min û ez gencek bûm, ez barim yekem genc bûm biçime desteka rêveber dan êketiya nivîserê Kurd. Piştî em hatîn bûyne endamê êketiya nivîserê Kurd û me rolê xwe kargeriyê dê didî digel hevalên xwe û bi rastî jî ne ku Seydayê Heseniyê hazir e gelek gelek biyavekê berfireh yê demokratiyetê da hemî hevalan xaseten yê desteka rêveber hemî tişt me bi kom dikir. Yanî gelek cara her biryarek her tiştek heba heta nûke jî em bi kom dikeyn. Ji bilî tiştekê yê basît bîtin an ku sohbet ser dihête kirin ew li hemî saziya yê tenê. Bes rolekê giring vê êketiya nivîsera daye genca û nûke jî gelek ji van gencên nûke dinivîsin, yek nûke berhemdar, yek nûke her werara wan an ku destpêka wan êketiya nivîsera dest pê kiriye. Xala dî 2015 û 2017 hejmareka baş ya genca hatine wergirtin wek endamên êketiya nivîserên Kurd. Ew bû piştî kongrê dehê Silêmaniyê hatiye kirinê, kongrê dehê bû ya heştê. Kongrê heştê 2010 Silêmaniyê hate kirinê, biryara kongreyê ew bû. Ew kesê bibîte endamê êketiya nivîserên Kurd divê du kitêbê çapkirî ji weşanxaneka navdar an ku ya bawerpêkirî îcaze hebîtin û edebiyat bîtin dê bîte endam êketiya nivîserî Kurd e. Gelek genca heza ser bibîne endam êketiya nivîserî Kurd e. Pêşkêş kitêbên xwe û forma xwe da girtin û pêşkêşî êketiya nivîsera kirin. Geleka hindek şurûtê wan an ku mercê wan kêm jî bûn, bes me wek liqê vêrê me bû îmza kir û me pesend kirin. Biryar biryara merkezî bû ya navendî bû, bes camêra ewan jî hekû dibêjin tezkiya me û îmzayê me bi giringî werdigirtin û gelek ji wan genca bûne endam û nûke endamê êketiya nivîserê Kurd in. Ji bilî wê em behsê govara peyv bikin. Govara peyv laperê wê bû hemî genca vekirîne, ne îla endamê êketiya nivîserên Kurd bîtin. Govara peyv her kesê berhemekî firêketin yê edebî bî, çi lêkolîn bî, çi çîrok bîtin, çi her tiştê bîtin girêdayî edebiyatê bîtin lijneya hey eger hat û. Helsengand û babetekê baş bîtin. Dûr dîtina ka ev e genc e, ev e yê mezin e, ev e yê biçûk e. Yanî serederiyê digel berhemê dikin. Wextê berhemê baş bîtin, berhem li govara peyv tête xwarê. Û heta nûke jî me rêk li çi dîsa jî gelek cara me ya gotiye genca ev e dergehê Yeketiya Nivîserê Kurd ya vekiriye, hola berweve, me pertûkxaneka geleka zengîna hey, me rojname û govarê tey, me holeka rêk û pêk ya hey ya civata ez bawer im Doktorê hêja û çêvî gelek xwendkara jî yê dîtîn cihê me cihê cihekê gelek baş e, baxçeyê me gelek baş in. Her gencekê bê, her hevalekê bê ne îla endamê dêketiya nivîsera bît bihête wêrê beşdariya çalakî û bizavêt me biketin, bihêtin kitêbekê bixînîtin, bihêtin çayekê vexwtin, bihêtin danûstandinekê biketin. Dê eve hemî dema dergehê vekiriye. Çalakiyên grûpên dîsan yên van gencan me ya gotî her çalakiyek, her bizavek, her tiştekê we hebîtin em di xizmeta we de ne û dergehê vekiriye û dî alîkariya we jî key ew tiştê li ber destê me me pê çêbîtin. Eger em behsê layekê dî bikeyn her dîsan girêdayî genca ye. Gelek cara ez behsê dûmahî jimara peyvê dikem, 93 ye, van çend rojayê derketîbû, bîstavalê derketibû. Bawer bike hijmara nivîserê genc pitir e ji wan hijmara ev nivîserê dî yên tê de berhemê wan hatîne xwarê. Ev e jî cihê şanaziyê ye û di vê bîstavala me ya dûmahiyê de bîstavala şeşê me dît ku tiştê keyfa min pê hatî hijmareka baş a genca beşdarî di bîstavalê de kir û tu demê spêdê jî hat bay demê êvarî jî hola me piraniya wê an ya pir bû an jî eger çend kursî ketî kêm neban û gelek ji wan jî genc bûn. Ev e jî cihê şanaziya hindê ye ku bi rastî gencê me yê qesta van saziya diketin, van saziyê rûşenbîrî, van bingehê rûşenbîrî ji bo hindê çunke ew nifşên paşerojê ne hîn hemî sibe ez û kak Hesen û Seydayê Beyar li wêrê nabîn dê hîn hêne wêrê vica her êk rolê xwe bibînît her êk jêyatiya wî bo ax û welat û nasnameyê wî hebîtin me baweriyeka mukima hey dê welatekê ciwan civakekê saxlem ava kin. Gelek spas bo guhdariya we. Ez ê rêkê dime mamostayê me yê Berniyas ê kiş elemê di me yê di Zaxo mamosta Beyarbavî ku Berniyas e elbet me hemiyan babetek bo me amade kiriye bi navê astengên evro û asûyên paşerojê. Mamosta ji kerema xwe ka astengên evro di rêka roşenbîriyê de û roşenbîrî de çi ne û asûyên paşerojê çi ne? Ez ê dubare kim 15 xuleka de heker bişê kerem kê. Fermo mamosta. Spê dema baş bît û destpêkê spas bo Senterê Zaxo Vekirinê Kurdî û Zankoa Zaxo Kolîca Zanistê Mirovayetî. Rastî mirov ser bilind e bi evê navendê ku hemî dema xizmeta roşinbîriya Kurdî kiriye û her wisa xizmeta me nivîseran jî kiriye ku barê me jî sivik kiriye van çalakiyên ku berdewam encam didin. Serbora min evan du kongrê dûmahîkê ku ez endamê desta nivîseran bîm hindek dîtin û têbînên xwe me hene. Wekû her rêkxiraweka bijîn xizmetê diket hindek fakterên harîkar hene pêş bikevit û hindek fakter jî hene wek bijîn harîkarin werarê û dîsa va fakterên asteng jî hene. Me li dêrê ew hokar an ku fakterên asteng vê destnîşan bikîn ku ev ê nava dankirin ku we nabit gelek pêş bikevit an dîf hez û tumuhatê me bin. Bi rastî êkete nivîserên Kurd ji wan navendaya ji wan êketiya ku mirov serfirazî bin ku endamê wê êketî ku ji sala 70 û heta nuha take êketî biye take navend biye xwe li ber hemî zurûf û kaldana girtiye êk jî nebiye du parçe ya duwê hemî hizr û bîr bi xwe ve girtîne ku na eve filan û eve filan bo çûne dîsa vejê ke ev endamê duwê bijîn xudan verêjeka baş bîn wextekî de Zaxo ez bikim nimûne an Duhokê renge sê çar rojnamê tavkarî de hatine firotin an sê çar pertûk çanda dinê ev qet sedan pertûka çap dikin. Lê ev jî nagihên tevî çendê ku me asteng de bin. Yek ji wan astenge astengê giştî ne. Ew asteng siyasî bin, giştî bin, îdarî her navekê hebît û ev 10 sal pitir bi ser. Kongreyê ve çon kongreyê me nehête kirin. Ev jî renge rewşa giştî ya Kurdistanê ve girêdayî be ku çendîn encûmen bêjin rêkxiraw konferansê xwe nekirine encûmenên parêzgeha bit yan sendîkaya wekî rojnamevan a parêzera bit ber her egereka hebît ev jî wekû îflîcekê têxite evan navenda de wan naket xwînanî bi nav de wan naket wek bêjin refreshek çêbit aktîvtir bibin. Daymen mirov pêdivî hindek şiyanê nû ye, hindek taqatê nû ye. Ev dibêjin 2010 heta niha nêzîkî 10 sala bi ser ve çû konferans nehatiye kirin. Dîsa ve babetê vekirina navendê têkediyê an bijin liqê têkediyê evan qezayê dewriber. Babetekê gelek car tête cihê pirsiyarkirinê wekû asnagê tête diyarkirin an çi rengê hev ne têgihiştinek. Êketiya li ber serê Kurd heta ev rûka ji van 50 salê çûyî ne bes li Kurdistanê, Iraqê hemiyê tenha liqê parêzgeha heye, senterê parêzgeha heye. Lê ev sîstemê îdareyên serbixwe gelek car sohbetê dikirin bo çi li qeza nabit an bo çi li îdare nabit heta nuha ev jî nehatiye yeklaykirin ku renge endamê me heqê xwe dibînin. Taybet ku kongreyê Dumahîkê gotiye her 20 endama pitir hebin heqê hey mektebekê vekin, nivîsingehekê vekin. Lê ev an behs dikî liq ev liqa he heq heye subehê li Zaxo ve bitin, Ranya ve bitin, Helepçe ve bitin, Soran ve bitin. Ev jî pişwan astengaya gelek car dihête behs kirin. Dîsa bi astengeka dî wekû ya şêwê wergirtina endaman. Gelek cara bo çûn têne kirin, bo çi ez nivîser im, komeka pirtûka he derbirnîş edebê Kurdî dikim, doza Kurdî dikim, mêjûya Kurdî dikim, nayên wergirtin. Mergê nêkete nivîserên Kurd tenha bit zimanê Kurdî bit. Ev hevayê me zimanê biyanî nivîsin kongreyeke rê nake dan bo wan ku bêne wergirtin wekû endam. Ev jî yekê ji wan netêgihiştina gelek cara ev sohbeta hatiye kirin. Dîsa ve babetê aborî an ku darayî helbet her organeka hebit, her rêkxraweka hebit wextê aboriya xwe nebit, wextê şiyanê darayî nebin dê gelek dibêjin hêviyê tu ya an ku armancê tu yê nayên cihniyan. Wekû diyar e beş 2014 heta nuha jî êketiya me nivê serê Kurd ew harîkarî piştevaniya bo nayê kirin. Wekû nimûne jî bêjim ji 2004 heta 2014 300 pirtûk wek mamoste Hesenî amaje pê kirî hatin çapkirin. Ev bo çi hatin çapkirin? Şiyanê darayî hebî, piştevanî hebî. Vê fetreyê ji 2004 heta nuha 10 sala renge me 10 pirtûk çap nekiribin. Yan ku Vîsta û ev dîdarê edebî roşinbîrî. Ev jî yek ji wan astengaya ku ev rûke em toş bîn. Helbet her rêkxraweka hebit yan bêt hêviya abonê endama bît ku ev me pêşê nabit û em hemî şiyanê ev rûke endamê xwe jî zanîn dû hikûmet da piştevaniyê bit. Ya sê ya bit projeyek hebit projeyekê weberhênanê tiştek hebit xwe ser bigirt. Ev tiştê hejme nîne. İhtimala taka ew wek me hebit derdeheka wek bijin yanayeka civakiye carûmara têre hatin çûnin ve diget an hindek semînar pê bikin. Ev jî yek ji wan astengaya ku ev rûke em toş dibîn. Dîsa ve astengeka dî heye bijin ya civakî ye. Ev gelek em hest pê dikîn. Êk jî afretê ve girêdayê ku heta ev rûke sererayê wî çendî ku endamê me 200 û tiştek endam min hebijîn renge rêjeya afretê ji 10 sedî naborit. Ev gelek kêm e taybet zankoyê me ev rûke pêç 50 sedê pitir pêkhata van zankoyê ev van navenda ye. Ev jî hindek hokar hene ka çi ne ez xwe heta bigevê negehiştime evî encamî. Dîsa ve eger astengeka dî heye heriftina soretê berzê an ku pîrozê hemî navendê pîrozê civakî de zalbîna as arastaya madî. Li her wextekî hindek arasta hindek pîverê civakî pîroz û bilind in. Ser wextekî mamosta pêşengê civakî bî. Ser wextekî nivê ser bêje ve mamosta Hajar Mukriyanî an pîremêr de cigerxwîne tişya şari'î hejînin. Ev rûke renge desta nivêskara ihtimala neşit wekû belênderekî an wekû bijin kesekê civakî hind ewa xweş nebît pitir rêz navendê kirî bite girtin an hesa bijin berpirsekê pilesê jî bit. Ev jî pişwan astengaya ku ev suretê êketiya nivêserên Kurd ev rûke çavê civakê te nemaya ew suretê berê ku bijin berz û pîroz û heta bijin gelek cara wekû pîşeng û serkete hatine pêşçav ev nivêserê yê Kurd. Dîsa ve astengeka dî me heye bijin her nivêsera xwe ve girêdaye ta hedekî. Ez ê amacê bikim. Yê keltûrî an derûnî. Wekû nizanim pirseke eweke navbera nifşê genca û nifşê me de heye anê beriya me jî. Tu dê semînarekê kê hemî muhtewayê semînarê ziman e, bi şi'r e, çîrok e, roman e, ev e ma qutabiyê zankoyê ve girê did. Yanî babetê wan e lê yek ji wan nayê te narû te xwarê li vê semînarê ji ber çi? Xwe dibînin îhtîmala cuda an şerm dikin an wekû hacizekê derûnî heye nabînin ku ev aha beşeke ji ewan bi xwe jî. Ev jî yek ji wan astanga ye ku ev rûke em hest pê dikin civakê me de. Sererayî van astanga asoyê paşerojê em bînin gelek geş in bo xas vê navenda me ya Yekîtiya Nivîserên Kurd taybet dehan navendê di zanko, kolîj û Senterê de bîne giringiyê bi edeb û zimanî didin ev ji bersivêkiye bo me wekû bijin ew jî xebata xwe dikin pirtûka çap dikin govar derê dixin dîsa ve peywendiyên me gel wan ta radeyekê hene hest çende ne li astê jî pê divîne du peywendî digel ji derve jî ev cara yeke wek mamosta Hesenî û Kak Selamî amaje pê kirî ji derveyê Kurdistanê Diha divê ser tên dest me û em diçin dest wan ev jî bîr wekû pirekê bo civakê me yê kurdî ev jî ji wan xalaya ku mirov geşbîn bid bo paşerojê. Xaleka dî heye ev teknolojiya serdem bîye hokarek em zanîn ka ev li her çar parçeyê Kurdistanê bijîn ji derve jî bizava rewşenbîrî çawa ne ya me jî çawa ye ew bijîn aşna bin û dîsa ve em geşbînên paşerojeka geş Me hebû tu dela serê we hemî ew xêr bin. Spas.